Şeş pêşmerge ku şehîd ketine, sîh pêşmerge jî birîndar bûne. Êrişên 24 saetan bi vî awayî bûne. 21 êriş ji bo ser Hewlêra paytext hatine kirin û 20 êriş jî ji bo Silêmaniyê hatine. 20 êriş li Hewlêrê hatine kirin ku giştî 21 êriş bûne. Yek êriş li Silêmaniyê hatiye kirin. Êrişên 24 saetên dawî de ew cihe ew navçeyekî vebûne, devera Xelîfan, Soran, li Spîlkî, li Dûla Alane, Kesnezan, Sêbîran, Gircûtyar û herwiha Gezne, kampeke penaberan, herwiha ev ew navçe bûn yên ku ketine ber êrişan. Êrişên 24 demjimêrên dawî yên ku li Silêmaniyê jî kempeke penaberan bû û di van êrişan de ku şeş kes yên ku birîndar bûne û sîh kes sîh kes sîh pêşmerge birîndar bûne û şeş kes şeş pêşmerge jî şehîd ketine. Ev ew amar in yên 24 saetên êrişan e ji bo ser Herêma Kurdistanê ku yek êriş li Silêmaniyê bûne û zêdetirîn êriş li ser Hewlêra paytext hatine kirin. Êrişa herî dawî jî ya ku li ser pêşmerge ku herî zêde qurbanî tê de hebûne sîh pêşmerge birîndar bûne, şeş pêşmerge şehîd ketine. Ev dîmene jî yên veguhastina termê wan şeş pêşmergeyan e yên ku li devera Sûran li gorî daxuyaniya Wezareta Pêşmerge gotiye ku bi şeş mûşekên balistiyên Îranê ev cihe hatiye biarmanckirin û hatiye şermezarkirin. Bertekê ku derketine yên tund hem ji aliyê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve jî derket daxuyaniyek ku got em li dijî van êrişan ê rawestin êdî mafê Herêma Kurdistanê ye êdî van destdirêjiyan qebûl neke. Her wiha Wezareta Pêşmerge jî daxuyaniya xwe ya tund de amaje bi wê yekê kiribû ku şeş pêşmerge şehîd ketine, sîh pêşmergeyên din jî birîndar bûne û êdî heqê Herêma Kurdistanê ye li hemberî van êrişan mafê xwe bi kar bîne û raweste.